Kovareka Fransî faylek derbarî dizî û binpêkirinên ku Tirkiye li Efrîna Rojavayê Kurdistanê pê rabûyîn durist kir û belav kir. û têde dibêje ku Tirkiye bihaya 130 milyon euroyî ji berhemên zeytûnan ji zeviyên welatiyên Kurdên Efrînê dizîn. Kovara Lopwania Fransî dosyayek taybet bi binpêkirinên Tirkiye û grupên çekdariyên bi ser ve li Efrînê belav kir û ew yek dibin navnîşana krîza Kurdan de hat. Herwiha têde behsa paşguhxistina Kurdên Sûriye ji aliyê welatên biyanî ve hat behs kirin. Kovara Lopwan duê dosyayê de hevdîtin bi hejmarek welatiyên Kurdên Efrînê re kir û ew yek ji aliyê dezgeha çap û belavkirinê hate belavkirin dibin navê miletek bê welat ji aliyê dîroknas Boris James ve hat nivîsandin. Herwiha li gorî lîkolînên ku Kovara Lopwan pê rabûyî daxuya kirin ku Tirkiye berhemên zeyt û zeytûnan li Efrînê dizîn û bihaya wê diziyê gihişt 130 milyon euroyî di sala borî de. û ew yek hat piştî ku Tirkiye bêhtirî 200,000 welatiyên Kurdên Efrînê derbeder û koçber kirin. Ku di 18 meha adara sala borî de Tirkiye li gel grupên çekdariyên ser opozisyona Sûrî ve bi operasyoneka leşkerî bi navê Çiqla Zeytûnê li dijî Efrînê rabûn. Lopwan balkişand ser malbatên Kurd yên Efrînê yên ku penaberî Fransa bûn û got ku ew malbat amadena gazindan li dijî Tirkiye bikin ku bi kiryarê Taîfî li Efrînê radibe û hewla ji navpirina Netewên Kurdî li Efrînê dike. Di dawî de jî Kovara Lopwan herwiha dibêje ku ew tawanên binçavkirin û eşkence û diziya ku Tirkiye li Efrînê pê radibe dikeve duwarê tawanên li dijî mirovatiyê de.